çîroka şahmaran li cihekî wisa dixwînim. Dema ku hûn çîroka şahmaran dixwînin an jî guhdarî dikin, divê hûn li cihekî wisa bin ku xofa ku şahmaranê an jî marekî din wê serê xwe di nav qulikekê re derxe û bibêje va kesa wê qala me dike. Divê va xofa di hundirê mirov de hebe ku çîroka şahmaran baş fam bike. De em jî berdewam bikin. Daniel berê gelek kesan xwe li vî bajarî digirtin û dihatin hûnê bibêjin ew berê bû. Erê rast e berê bû. Niha mirov hêdî hêdî jê direviyan. Ne ku berê bajar bêtir xweş bû, na heman bajar bûn. Berî ku ev padîşa were ser hukm, ev bajarê wek bihiştê ji mirovan re hêvî bû. Heçî kesên ku xwe lê digirtin û dihatin bi heviyekê mezin lingê xwe diavêtin ser ax û erda wî. Mirovan bêtir ji bona xweşî, aramî, dewlemendî û şifayê xwe lê digirtin. Ji gelek deveran ji bona kar û xebatê mirov dihatinê, ji gelek deveran jî hekîman nexweşên xwe dişandin vî bajarî da ku av û hewa vî bajarî wan rehet bike. Li vî bajarê ku havîna wî havîn, zivistana wî zivistan, payîz û bihara wî wek xwe bin, bi demê re wek li derên din diqewimî, temenê mirovan lê ditemirî. Belê li vê derê jî li vî bajarî ku hemû tiştên lê hebûn ji bo mirovan şifa bû. Mirov ji destê mirinê nedifilitîn. Lê mirovek li vî bajarî hebû nedixwest berî ku armanca xwe bîne cih, dem ji temenê wî bixwe û bitemirîne. Erê li vî bajarî zilamekî ku ji zarokatiya xwe hatibû xwedkirin hebû. Ev zarokê ji reh û koka xwe hatibû veqetandin. Ev zarokê pêr ku zilamê îro bû navê wî Daniel bû. Vî welatê ku Daniel ji malbata wî veqetandibû welatekî mezin û xwediyê hukmekî mezin bû. Birinên bi serî de dilê wî de vekiribûn. Bi hatina xwe ya vî welatî re birînên bi êş û xem bi xwe re anîbûn û ew bîranîn tim di kujek hişê wî de mabûn. Qêrîn wê hewara mirovan ku di binê lingên hespan de dieciqîn û bi devê şûran dibûn, du qet û can didan, hîna jî di guhên wî de bûn. Bi fermana hukmdarê welatekî din leşkeran welatê bav û kalên wî bi erdê ve kiribûn. Kevir li ser kevir nehiştibûn. Hinek jinên ciwan û bedew û zarokê biçûk yê ku malbatên serayî bûn, bi xwe re anîbûn. Ji nav wan zarokên yê ku bedew û ne nexweş bûn, ji bona ku di pêş de xizmetê welêt bikin. Avê tibûn ber destên aliman û werin perwerdekirin. Daniel jî yek li wan zarokan bû. Ew jî ji bona perwerdeya taybet hatibû veqetandin, bi perwerde û xwedîkirineke taybet mezin bibû. Piştî ku gelek dem di nav re derbas bibû jî vî mirovî jîr, hekîm, şareze û zanyarê dema xwe baweyekê xwe ji serayê dabû aliyekî û xwestibû ji çavên dûr bijî, loma hatibû ji bîrkirin. Vî mirovê jîr, hekîm, şareze û zanyarê dema xwe xeyal û remanek wî hebû. Ev ji hemû kesî veşar tibû, ji bona vê xeyal û remana xwe bi jin û lawê xwe cemseb re jiyaneke ji çavan dûr neqandibû. Piştî ku ji sarayê dûrketibû, ji bona xeyal û remanê xwe serê xwe bi gelek tiştên re eşandibû û di gelek waran de lêkolîn kiribû. Encamên ku bi dest xistibûn nivîsandibû û dawiyê ewnêrîn û zayînên xwe bi navê aştiya cîhanê bi pirtûkekê de bi cih kiribû. Daniel wek gelek tiştan serê xwe li ser hebûna bajarê binerdî jî eşandibû.
Di vê pirtûka xwe ya bi navê aştiya cîhanê de ew fikr û ramanên xwe jî ango fikra xwe ya li ser hebûna bajarê binêrdiya mêran jî bi dorfirehî nivîsandibû. Heta jî hatibû hêvî û xemên marên ku ji ber zordariya mirovan xwe li bin erdê girtibûn û xwe li wira veşartibûn nivîsandibû. Di vê mijarê de bengeh û hîmên baweriya ku dixwast bigihîne mirovahiyê ew bû. Wî digot divê ku jiyan û dunyayê de mirov xatir û rêzê ji hemû zindiyan re bigire û ti carî zindiyek neheqiyê li zindiyekî din neke. Zindiyek li ser zindiyekî din zorkariyê neke. Kî dizane belkî ji van bîranînên zarokatiya wî ku birînên ti carî nayên ceribandin di dilê wî de vekiribûn. Bingehên wan baweriya wî bûn.